Li gorî nûçeyên di ajansên çapemeniya Tirkiyê de derketine, piştî Rûsyayê fuzeyên S-400 li Sûriyeyê bicih kir, NATO ket tevgerê. Îtifaqê biryar da ku hêza xwe li Tirkiyeyê xurt bike. Endamên NATO gelek balefir, keştî û leşkeran dişîne Tirkiyeyê. Piştî krîza di navbera Rûsya Tirkiyeyê de ji ber xistina balaferê Roda, NATO biryar da ku hêzên xwe yên li Tirkiyeyê zêde bike. Welatên NATO hem ji bo parastina esmanê Tirkiyeyê û hem jî tevlî operasyonê li dijî DAIŞ'ê bike, dê hêza xwe ya li Tirkiyeyê xurt bike. Tê gotin ji derveyê balefergeha Încîlîkê dê balefergeha Amedê jî ji welatên mitefîk re vebibe. Piştî Rûsyayê fuzeyên S-400 sîstema parastina esmanî li Sûriyeyê bi cih kir, bandora xwe li ser biryara NATO kir. Tê gotin di destê DAIŞ'ê de balefir tune ne û ev sîstem tenê armanca wan balefirên NATO ne. Heta meha çileya 2016 hêzên li Tirkiye û derdorê wê bêne bicihkirin wiha ne, NATO, balefirên bi navê Awages ên zû şiyar dibin dê bişînin Konyayê. Ev balefir dê sûdê bidin parastina esmanê Tirkiyê û agahiyên îstixbaratî kom bikin. Dewletên Yekbûyên Amerîka li baregeha Încîlîkê şeş balefirên F-15C û şeş balefirên nêçîrê F-15E, 12 balefirên bombebarkirina giran yên A-10, 12 balefirên tanker ên KC 135, 10 balefirên bêmirov MQ-1 ên biçek her wiha 1200 leşker hene. Keştiyên şer ên bi navê Ageis ku xwediyê sîstema parastina fuzeyan in li Derya Spî hatine bicihkirin. Almanya, biryar hate girtin di meha çileya 2016 de 1200 leşker, çar heya şeş balefirên keşfê yên bi navê Tornado, balefireke tanker, yek firkateyn bişîne Derya Spî. Fransa, Rêveberiya Parîsê nameyek ya niyetbaşî şand û ragihand ku eger pêwîstiya wan pê hebe ew dê balefirên şer li Tirkiyeyê bicih bikin. Fransa xwest ji keştiya balefira ya bi navê Charles de Gaulle ku li lîmana Mêrsînê ye piştgiriya lojîstîkê bide. Îtalya, piştî Dewletên Yekbûyî yên Amerîka û Almanyayê patriyotên xwe ji Tirkiyeyê vekişandin, tenê ên Îspanyayê man. Piştî li herêmê tansiyon zêde bû, Îtalyayê xist rojeva xwe ku sîstema parastina esmanî SAMP-T ku ji aliyê Îtalya-Fransa ve têne hilberîn, bişîne Tirkiyeyê. Sîstema ku Îtalya dişîne dê li Mereş û Dîlokê bêne bicihkirin. Îngiltere, Li Parlamentoya Îngiltereyê ji bo li dijî DAIŞ'ê êrişên esmanî pêk bîne, li beramberî 197 dengan bi 223 dengan hate pejirandin. Îngiltereyê biryar da balefirên şer bişîne Încîlîkê. Nehate zanîn ka dê hêjmara balefirên bi navê Ronado û Typhoon çi qas bin. Balefirên bêmirov ên Îngiltereyê li Sûriyeyê hene û her wiha bi komandoyên sas dixwaze operasyonê zêde bike. Danîmarka, Danîmarkayê jî ji NATO'yê re ragihand ku ew dê keştiyên şer li ser Derya Spî bicih bikin.